Dapîrê dapîra min di hemêza xwe de nexşeya rengên deverê vedişêre û diparêzê. Weke çawa ku sênca mijankên wê kezwanên di hemêza çavên wê de dinixumîne û diparêze. Guhdarên hêja, dapîra me nawestê û ranawestê û gund bi gund diçe û konê bîranîn û zanyariyan li kêleka gundê Digurga vedigire. Guhdarên hêja û delal dema we xweş bê. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji goşeya Twîrê Dapîrê û di vê xelekê de em ê berê xwe bidin gundê Digurka yê ku di sala 1936 an de hatiye avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser wateya navê gund bikin û di lêpirsîna me de û li gor mamê Mihemed Şerîf Sebrî ji me re got ku wateya navê vî gundî ji du gira hatiye naskirin. Jimara avahiyên gundê Digurga 150 avayî ne û derdora 2500 kesan tê de dijîn, ji bilî 40 malbat ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û nêzîkî 200 ciwanên gund ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û piraniya xelkê gundê Digurka ji van eşîran e, Omerka, Elîka, Domana û her wisa Kiça. Guhdarên hêja roberê gund yê li ser hatî avakirin 200 donim in û her wisa roberê çandiniyê jî 9000 donim in û piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û bîqya û kizbera û genim dikin. Sînorê gundê Digurka ji aliyê rojhelat ve Erûr e û ji aliyê rojava ve Girgêlegê û ji aliyê bakur ve Tilceman û Mistefawiya Xemre û her wisa ji aliyê başûr ve Şêro û Salihî ye. Guhdarên hêja û ji aliyê xwendinê ve dibistanek li gundê Digurka heye û ji xeleka yekê û duwê pêk tê. Jimara xeleka yekê 140 zarok in û jimara xeleka duwê 120 şagirt li wê dibistanê fêrî xwendinê dibin û her wisa û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind 40 ta 50 xwendekarên zanîngehê li gundê Digurga hene û 100 xwendekarên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja û delal em giyan dawiya xeleka xwe ji goşeya Twîrê Dapîrê ta xelekek dî û gundek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.